Rêzesemînerên Kurdîxana Akademiyê didome. Vê heftê jî me gazî mamoste birêz Cafer Açar kir. Ew jî me neşkenan û wê li ser Kerîmxanê Zend û dewleta Zendan pêşkêşiyekê bike. Spasiya we dikin ji bo beşdariya we. Spas mamoste. Gelek spas xeş xweş Yusuf Can. Ez ji xêrhatina we dikim mêvanên ezîz, mamosteyên delal û gelek spas ji bo mazûvaniya Kurdîxane Akademiyê vê saziya şirîn û delal. Melûm e xebateke min çap û ji Avestayê ser Kerîmxanê Zend me bû em sohbetekî ser bikin. Berî ku hûn pirtûkê bixwînin ez bawer im ev ê gelekî mîfadar be ev sohbet. Weke pêşzanînekî dixwazim çend agahiya parvekim bi we re. Beriya ku em dest bi Kerîmxan û dewleta wî bikin, min xwest em xanedanên ku li Îranê hikûmdar bûne bibînin bi giştî da ku bê zanîn zenda kîjan maweyê de hikûmdarî kirine. Ev xanedanên ku Îranê fermandar bûne ew in, Împaratoriya Medan yekem e, piştî wan Pers tên Hexamenişî, dewleta Kûroş. Îskenderê Mezin hat, piştî mirina Îskender fermandarekî wî Selefkos, Selefkiya Îran îdare kirin, Part hatin, pirşe Sasanî hatin. Piştî Sasaniya wê navberê de çar xelîfe ne, wana dewleta Sasaniya rûxand. Pirşe Emewî, Ebbasî, Sefarî, Samanî, Alê Bûyê, Buweyhî, evna xanedanê Îranî ne ev hersê. Qeznevî hatin, Selçûqî hatin, Xerezmşahî hatin. Moxol hatin Îlxanî, Çûpanî, Celayirî, Muzefferî eva xanedanên nisbeten biçûk in, bi giştî tevahiya Îranê hikûmdar nebûn. Teymûr hat, Qereqoyinî, Aqoyinî, Sefevî, hûn Sefeviya baş nas dikin, dewleta millî ya Sefewiyan e. Tarîxa Îranê ya modern tê qebûlkirin ku Sefewiya dest pê kir. Piştre Efşar, Zend û Qacar tên, dawiyê de Pehlewî, niha jî Cumhuriya Îslamiya Îranê. Hikûmdar e li Îranê. 20, 21, 22 ev gelekî girîng in ji bo ku zend bêne zanîn teqez divê efşar jî bêne zanîn û qecer jî. Qecera dewleta zenda ji nav birin, hilweşandin û Kerîmxanê Zend damezrinera damezrinerê dewleta zendan jî hêza xwe ji tecrûbeyên dewleta efşara wergirt. Artêşa Nadirşahê Efşar da fermandarek bû Kerîmxanê Zend. Xanedaneke Kurd e, xanedana Zendan. Pirtûkê de jî min bi kar anîn, evna referansê min in, çavkaniyê ku Zenda Kurd qebûl dikin. Golşenê Mûrad kronîkeke serdema Zenda de hatiye nivîsîn. Teqdîmî Elî Muradxanê Zend kiriye. Ebûlhesen Qefariyê Kaşanî wir da Zenda wek Lor bi nav dike. Tarîxa Qizilbaşan jî Loran Kurd qebûl dike, loma jî me ew bi kar anî. Şerefnameyê de Şerefxanê Bilîsî dîsa Lora şaxeke Kurda qebûl dike. Mihemed Haşim Asef Rostem û Tewarîx 1779 serdema desthilatdariya Zendan e. Kerîmxan Lor qebûl dike. Egerçî Lorî sade û sade bût, zi neng û namerdî azadê bût. Beyteke wisa bikaraniye ji bo Kerîm Xan. Mihemed Hesen Mustefî, Risaleya Amarê Malî, serdema Qacara de hatiye nivîsîn. Zeynelabidînê Şirvanî, Riyaz û Seyahe, 1821, di wir de dibêje Zend Kurd in. Kurzon, berhema xwe de wana Kurd qebûl dike. Îzî Suleyman Efendî kronîkorekî Osmanî ye, serdema Kerîm Xan de jiyaye û îfadeyên ne xweş derheq Kerîm Xan de bikaraniye, Kerîm Xanê leîn yanî pest. Ji ber ku Kerîm Xan Osmaniya re şer kir, kronîkên Osmaniya yê din de jî behsa Zenda dibe ne ser nijada wan, ser şerê Zenda û Osmaniya wana jî tiştê ne xweş bikaranîne. Sefernameya Drovîl de dîsa Zend wek Kurd têne qebûlkirin. Ahmet Cevdet Paşa dîroknasekî meşhûr yê dewleta Osmanî Kerîm Xan Kurd qebûl dike. Fetwayek nivîsiye berhema xwe de, Qetla Kerîm Xan helal e yan nîne? El cevab, Belê divê dibe. Îsmaîl Haqûzûn Çarşilu keza Nîbûr, Karsten Nîbûr gerokekî Alman e 1765 tam salên ku Kerîm Xan li Şîrazê li ser text e hatiye Şîrazê çavdêriyê wî pir muhîm in. Çarmoy şerefname wergerandiye Fransizî pêşgotinê de dibêje Kerîm Xan padişahê Kurd. Hadî Hidayetî lêkolînerekî muasirê Îranî ye, kesekî cidî ye, xebata wî jî pir cidî ye, zendan Kurd qebûl dike û Mînorskî jî Îslam Ansiklopedisî madeya leka de zenda lek tabî Kurd qebûl dike. Evna referansê min in ku zenda Kurd qebûl dike. Ez benî ji bo ku zend baş bêne zanîn ev her sê karakter divê baş bêne naskirin. Sê aktorê pir muhîm in ser sedsala hejdehan de. Salên 1720 heta dawiya sedsalê Nadirşahê Efşar, Kerîmxanê Zend, Axa Mihemedxanê Qacar. Min ji bo her yekî karneyek çêkir. Ez ê behsa wan bikim yek bi yek. Nadirşahê Efşar weke Napolyonê Îranî tê naskirin yan jî Napolyonê Rojhilatê ji Xorasanê ye Dergezê. Hinek dibên Kurd e. Em divê lêkolînek ser bikin mamoste. Nadirşah yanî leşkerekî pir bihêz e. Van her sê em bêjin kesayetên girîng em muqayese bikin Nadirşah Kerîm Xan her du jî pir bihêz in ji aliyê leşkerî û şervaniyê ve. Axa Mihemed Xan ne ewqas. Ew jî gelekî zîrek bû yanî stratejiyê wî pir baş hebûn. Nadirşahê Efşar ji Xorasanê rabû sala 1722 ya de Efqanan êrişî Îranê kirin. Mehmûdê Kûtekiyê Efqan û pismamê wî Eşref ketine paytexta Safewiyan Îsfehanê, Îsfehan talan kirin. Bi dehhezaran Îranî kuştin. Axirîn şahê Îranê Şah Sultan Huseyîn avêtine hepsê, pirşe jî bi şikence kuştin. Dewleta Safewî ji nav çû. Yanî kaosek li Îranê derket. Nadirşah ji Xorasanê rabû û prensekî Safewiyan Şah Tehmaspê Sêyem wek şahê Îranê îlan kir û got fermandarê te jî ez. Îja ji ber ku dewleta Safewî hilşiya ji Bakur Rûsan, ji Rojava Osmaniyan êrişî Îranê kirin. Îraneke bêserperest, bêpadişah Rûs û Osmanî ketine Îranê. Nadirşah jî motîvasyona xwe ji wir wergirt, hem Rûs ji Îranê derxist hem Osmanî re gelek şerên dijwar kir Nadirşah li Bexdayê, Kerkûkê, Mûsilê, Kafkasyayê Osmanî ji Îranê derxist. Nadirşah Roj bi roj bi hêz û quwet dibû, şahê Sefewî ya Şah Tehmaspê Sêyem ji vê yekê hinekî hesidî, got şahê Îranê ez im, yê Safewî ez im. Nadir mirovekî mitevazî yanî ji binemaleke gelekî mitevazî tê, bavê wî soldirî bû li Xorasanê, yanî kesekî bi esl û esalet nebû. Hinekî jê hesidî loma xwest ku însiyatîfê bi dest bixe, Nadir jî hêrs bû berteref kir şah. Tehmaspê Sêyem, dîsa prensekî Safevî ku şeşmehî bû, bi navê Şah Ebbasê Sêyem wek şah îlan kir, hê şeşmehî di landikê de bû. Tacê şahinşahiyê danî ser landikayê, got şahê me tu yî, fermandarê te jî ez im. Lê her ku çû Nadir bi hêz û quwet bû, pirşe li Erdebîlê li Moxanê di qurultayekê de Tevahiya giregirên Îranê vexwend, dawet kir bi mazûvaniyeke şahane, Got axayûn ji xwe re şahekî hilbijêrin. Ez heta vê noqtê hatim, bira bi dilê we be şahê Îranê wê kê be. Hinek jî naz dikir zanî. Muttefequn aleyh Nadirşah wek şahê Îranê destnîşan kirin qurultaya Moxanê de 1747 şûnda êdî şahê Îranê Nadirşah. Rastî leşkerekî pir bihêz e. Osmaniya re şer kir ew ji Îranê derxistin, Rûs derxistin, çû Daxistan dagir kir, Lezgiya re şer kir û çû Hindistan dagir kir. Şerê wî, sefera wî Hindistanê pir meşhûr e, gelek xezîne anî ji Hindistanê. Divê bi şotora bi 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 hêştîra bi fîla bar kirin anîn, hewqas xezîneyê giranbiha bûn. Şah Mihemedê Navê wî nehate bîra min. Hingê şahê Hindistanê bû şer kirin bi hev re Nadir heta Delhiyê jî çû. Û ra mesela stratejîke balkêş bi kar tîne. Heştî ra bi heva girê dide deveya û tiştê ku bê şewitandin li ser pişta wan bar dike ka û tiştê din artêşa Hindistanê de fîl hene û hejmara wan jî gelek zêde ye. Ev ê taktîkê Tîmur jî bi kar tîne Nadir jî bi kar aniye yanî ew hêştirê şewitî dema ku ber bi Fîlan dibezin, artêşa Hindistanê serûbinî hev dibe, Nadir kete Hindistanê û xezîneyê gelekî giranbiha anîn. Mesela me va jî eleqedar e, sê elmasê gelekî giranbiha anî, Kûhê Nûr, Deryayê Nûr, Tac Mah û Textê Tavûsî. Textek ji Hindistanê anîbû ku du heft tavûs li ser bû. Gelek xezîne anî. Piştre ev xezîne wê bigihîjine Zenda û qismekî wê Xorasanê li ba Şahrux Şah bimînin. Axa Mihemed Xan Qacar wê biçe jê bistîne. Nadir Şah weke min got Efxana re şer kir, Safewî dewleta Safewî hilşan hilweşiya bû, Şah Tehmasp ewil şah îlan kir, Osmaniya re şer kir, Rûsan re, Efxanan re, Hindistan dagir kir, xezîne anîn. Çend cara xwestin suîqastê bikin, Nadir Şah ji ber ku her çiqas bihêz dibû hewqas zordar dibû. Çavê kurê xwe rêt bi xwe, yanî ferman da got çavê wî birjînin. Riza Qulî Mîrza kurê wî mezin. Di sîniyekî de anîne ber Nadir got kerem ke. Suîqestek kiribûn, Nadir xwest bizane kê pişt vê suîqestê ye, pirsî got kurê te ye. Riza Qulî Mîrza çavê wî derxist. Piştre gelekî poşman bû ema paranoyek pê re çêbû yanî. Zen dikir ku tu bi suîqestekê wê bê kirin, axiriyê de jî bi suîqestekê hate kuştin. Suîqestekê de leşkerek wê xilas dike, jiyana wî ewî leşkerî dide kuştin. Divê te qarîzma min çizmiş kir yanî. Yê bêjin Nadir nedikar bi xwe biparêze, bi xêra vê eskerî jiyana xwe xilas kir, ewî jî dide kuştin. Zêde bac û xerac stand. Ji şerkirinê hez dikir, dixwest mezin bibe. Dibê rojekê molayekî re sohbet dikirin, ji mola pirsî got ew Seyda ew cineta tu behs dikî tê de şerkirin heye? Seyda got nexêr tune got nexwe ew kêr min nayê tu biçe cinetê ez nayêm. Ez dixwazim şer bikim. Tim şer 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 bac û xerac Kesê ku nedikarîn bac û xeraca xwe bidin jî guhê wan jê dikir, pozê wan jê dikir, ew ew fecane dikuştin. Loma jî axiriyê de generalê ketine çadira wî ew kuştin 1747 de. Nadir 4000 leşkerên Efqan wek muhafiz wezîfedar kiribû, gotibû generalê min sibê hûn ê bîne huzûra min wana. Ew ji pê hisiyan ku Nadir wê wana bikuje ser çadira wî de girtin ew kuştin. Welhasil Erdelaniya ra şer kiriye mîrekê Erdelanê Xan Ehmed Xanê sêyem hingê mîrê Erdelanê bû Nadir pirî bac jê dixwest nekarî bide hat xwe sparte dewleta Osmaniya çû Edirneyê li wir wefat kir. Dema Xan Ehmed Xan li dewleta Osmaniye şehzadeyekî Safevî jê radibe bi navê Sam Mîrza yan jî Osmanî ey bi kar tînin divê em ê ey wek şahê Îranê îlan bikin. Nadir mektûbek şandiye mektûbeke yanî uslûba wî hîç dîplomatîk nîne. Heşa huzûra we divê şînine û şahê Îranê nîne û Safevî jî nîne, esl û eselata wî jî nîne. Yanî uslûba wî hîç dîplomatîk nîne ya Nadir. Eva Nadir Şahê Avşar bû yê destê çepê. Têkiliya wî Kerîm Xan çi ye? Kerîm Xan artêşa wî de fermandar bû. Nadir dema ku Îran kontrol kir xiste bin destê xwe Osmaniya re şer dikir. Ew zend hatine muqabilî hev. Hingê mezinê zenda Mehdî Xan bû 700 sîwariyê wî hebû. Wana jî talan dikirin. Nadir Şah ewa şandine Xorasanê bi şextiyê, sirguniyê. Heta dizanibû ku wê nekare zenda bîne huzûra xwe, zend jî şervanên pir mahir bûn, dihatin talan dikirin, diçûne çiyayên Zagrosa. Bi dêk û dolabekî ew vexwend anîn û 400 kesê wan kuştin, ê mayî jî şandine Xorasanê, Kerîmxanê Zend jî nava wan da. Hingê texmîn dikim 30 salî bû Kerîmxanê Zend. 15 sala li Ebîver û Dergezê li Xorasanê man, piştî ku Nadirşah hate kuştin Kerîmxan û kesên pê re vegeriyane warê xwe welatê xwe. Perî û Kemazan her du gundê Zenda bûn ser bi Melayîrê ve. Vegeriyane Melayîrê. Kerîmxan heta mir jî tim behsa Nadir dibû rêz digirt. Heta Kerîmxan dema bi tevahiya Îranê bi dest xist, Xorasan ji Nebî Nadirşah re hişt, Şahruxê Efşar, çavê wî ji kor kiribûn, 40 salî zêdetir bû çavê kor Xorasan îdare kir. Ez ê nexşeyê de niha bala we bikişînime ser. Kerîmxan dibû welî nîmetê min e Nadirşah. Loma jî Xorasan divê destê zarokê wî neviyê wî de bimîne. Piştî Nadirşah hate kuştin biraziyê Adilşahê Efşar bû şahê Efşaran. Adilşahê Efşar jî bîra we de bimîne, Axa Mihemedxanê Qacar dixesîne. Dema Axa Mihemedxanê Qacar çar jî yan şeş salî bûye Adilşahê Efşar ewî dixesîne. Hadim yanî hate fêmkirin. Eva divê baş bête zanîn ji ber ku gelekî noqteyekê girîng e. Piştî ku Adil Şah hate kuştin, Şahrux Nebiyê Nadir Şah heta 1804 a Xorasan destê wî de bû. Eva deftera Nadir Xan me girt. Îja em ê werine Kerîm Xanê me. Piştî ku Nadir Şah mir, eva nexşeya Îranê ye. Îran dîsa bê serperest e, bê şah e. Li her deverê mudeiyek heye, xwediyê îdayekê rabiye divê şahê Îranê ez im. 10,000 leşkerekî hebe û dikare dawa şahtiyê bike. Li dora Gola Urmiyê Azadxanê Efqan heye. Efqanekî meşhûr, şervanekî zor e. Ez benî tam binê wî de Erdelan heye, mîrektiya min e Erdelan. Mîrên Erdelanê yanî zêdegavî nedikirin. Heta tam van sala ku Îran bê serperest ma, Xosroxanê duyem e mîrê Erdelanê şêwirmendekî dibêjê axa divê bimeş, divê Îran bê xwedî ye. Fersend ev fersend e 20,000 leşkerê te hene, bajo divê tu bibe şahê Îranê. Berhema Mahşeref xanimê de behs dike, Piştre divê şêwra xwe kirin Xosroxan got na qardeş karê me bi şahtiya Îranê tune, ev piçke erdê me ji bira destê me neçe, bi sedan sala ye destê me de xanedana me de ye ku em vê îdayê rabin milkê me ji wê ji destê me biçe. Erdelan heta sala 1860 li wê derê wisa ma. Mîrektiyeke bi hêz e, Zenda re jî şer dikin. Serdema Caferxanê Zenda şer kirin, ew têk birin, yanî perîşan kirin artêşa Zenda. Ez benî Zend li jêr in, weke hûn dibînin paytextê wan Şîraz e. Li destê rastê Durranî hene, Ehmed Şahê Durranî Efxanistanê kontrol dike, li jêr Şahruxê Efşar e, ew ciyê binê Behra Xezerê Muhemed Hesen Xanê Qacar dinivîse. Tevecuh bikin ew der erdê Qacaran e. Du eşîrê wan in Aşaxbaş, Yuxarbaş, Yuxarbaş ew li wê derê bi cî bûne li du aliyê çemê Erezê. Li wî alî Yuxaribaş in, li vî alî Aşaxbaş in. Damezirînerê dewleta Qacaran ji Aşaxbaşan e, gelekî şer kirin bi hev re. Di tabloyeke bi vî rengî de Nadirşah hatiye kuştin, Îran bê şah e, îja çend mudeyî dîsa radibin. Eva yek ji wan Kerîmxanê Zend e, şahê me. Eva neseba Zendan e, ji du qebîleyan pêk tên Zend, Zendê Begle û Zendê Hezare. Hezareyî jî tabi'ê Begleyan e, Kerîmxan jî ji Zendê Begle ye. Kurê Înaqxan ji Hezareyê du kes bûne şahê Zendan, Elî Murad Xan, xarziyê Kerîmxan e û Seyîd Murad Xan heftê rojî wek şahê Îranê hikûmranî kir. Yê din Kerîm Xan damezirîner e, piştre birayê wî Mihemed Sadiq Xan ji dê û bavekî ne. Kurê Kerîm Xan Ebûlfeth Xan e, kurê Mihemed Sadiq Xan Cefer Xan jî kurê Cefer Xan e, axirîn şahê Zendan. Yê dinê tabî endamên qebîleyê nekarîn bibine şah lê yê bihêz bûn, gelekî bihêz bûn. Mihemed Xanê Bîkelle heye mesela, fermandarekî Zenda divê nîvekî serê wî jê bûbû şerekî da Zend taybetmendiyeke wan pir bihêz in yanî tev axir sîklet in yanî Kerîm Xan jî wisa bû Cefer Xan wisa bû pir bihêz û quwet in lor bi giştî wisa ne. Îranê me yekê re Ustad Îranê me yekê re sohbet dikir behsa Îskender kir hatina Îskender bo Îranê ku Şîraz dagir kir got lora Îskender perîşan kirin li van çil û çiyan. Kevir ser da berdidan, tev jî bi hêz û quwet bûn. Ev taybetmendiyeke zendan e. Ez benî Kerîmxan kurê Înaxan e. Înaxan piştî ku mir, diya Kerîmxan tiyê xwe xwast, birê Kerîmxan Budakxan xwast. Ji Budakxan Îskender û Zekîxan çêbûn. Mihemed Kerîmxan û Sadiq Xan biray hevê ji dê û bavekî ne. Îskender Xan Zekîxan ji dê biray wî ne, bav cuda ap e. Zekîxan bîra we de bimîne. Dawiyê de gelek tiştê neqenc dike ji bo xanedana Zendan. Kerîm Xan piştî vê nexşeyê eva tabloyeke li Îranê piştî mirina Nadirşahê Efşar îja ev reqîb rabûn. Elî Merdan Xanê Bextiyarî çeharlengî ye. Ebûlfeth Xanê Bextiyarî ji eşîra Heftlengî, çaharlengî, Heftlengî du eşîrê Bextiyariyan e, lor in. Ev her duk jî bihêz in. Mîhr Elî Elî Xanê Tekelû hakimê Hemêdanê ye. Mehmed Hesen Xanê Qacar bavê Axa Mihemed Xanê Qacar. Ew camêrê hêca wêneya wî hebû. Ev Mihemed Hesen Xanê Qacar bavê wî ye. Bavê Mihemed Hesen Xanê Qacar jî Fethelî Xanê Qacar ji aliyê Nadir Şah ve hat kuştin. Yani rastî Nadir Şah gote Şah Tehmaspê Sêyem Got divê ew bê kuştin, bi desîseyeke nadir ew hate kuştin. Loma jî navbera Qacar û Efşara de jî îxtilaf hebû. Axa Mihemed Xanê Qacar dema dewletê dadimezirîne diçe Xorasanê Şahruxê Efşar jî dikuje, bi îşkenceyê dikujin. Mihemed Hesen Xan jî reqîbekî bihêz e. Di nava van de Azad Xanê Efqan weke min hêca behs kir dora Urmiyeyê hêwirî ye. Ew jî fermandarekî baş e. Fethelî Xanê Efşar ev jî li devera Urmiyê ye. Ev ne mudeî ne dixwazin bibine hakimê Îranê. 1751 de Elî Merdan Xanê Bextiyarî, Ebûlfeth Xanê Bextiyarî, Kerîm Xanê Zend mutabaqatek pêk anîn got êdî em ê Îranê bi rê ve bibin û em ê hevkariyê bikin. Dîsa prensekî Safevî dîtin. Yekî çavkaniye da temenê wî cuda cuda hatiye nivîsîn. Dibêjin 16 salî, 17 salî, 8 salî axir xortek nû ciwanek bûye. Ewî wek Şah Îsmaîlê Sêyem, wek Şahê Îranê îlan dikin. Dîqat bikin serdema monarşiya da kesekî bi serê xwe rabe nikare bi derbekî bêje êdî şahê we ez im. Ne wisa? Yanî ji binemaleke pir pir esîl divê tu bê. Yan jî fermandarekî pir bihêz bî gelek şeran da serkevî û milet te bihebîne. Kerîm Xan ew kêmasî tim xwe de hîs dikir, dewa şahtiyê nekir. Şah Îsmaîlê Sêyem, leqeba wî Ebû Turab bû, wek şahê Îranê îlan kirin, bi xwe jî bû fermandarê giştî yê artêşa Îranê û dest bi fethan bi şeran kir. Dema Kerîm Xan ji Îsfehanê dûr ket, Elî Merdan Xan û Ebûlfeth Xan wana jî xwestin ji alîkî din biajon ew bibine fermandar yan jî serperest yan jî şahê Îranê, piştre Kerîm Xan zivirê bi wan re şer kir, eva tev berteref kirin. Elî Merdan Xan kuştin, Ebûlfeth Xanê Bextiyarî, Mêhr Elî Xanê Tekelû, Mihemed Hesen Xanê Qacar re şer kir, ew kuştin, zendan li Sariyê, binê Behra Xezerê, Esterabad Gorgana îro li wir bajarek he şa bi navê Sarî jêrtir. Şêx Elîxanê Zend fermandarê artêşa Zenda bû, Mihemed Hesenxanê Qacar kuştin. Ev nokteyeke muhîm e çima Axa Mihemedxanê Qacar Yek yek vana not dike. Jayê wê hesabê vana yek yek bixwaze. Dîqat bikin, bavê wî ji aliyê artêşa Zenda ve hate kuştin. Kerîm Xan hingî li Tehranê bû, Şêx Elî Xanê Zend fermandarê artêşê, Mehmed Hesen Xanê Xacar kuştin. Ji şer direve bi hespê xwe ciyekî herî heye yanî ciyekî avî hêvî dike ku wê bikaribe ji nav re derbas be hespê wê heta qefesa xwe di heriyê de dimîne û diçin serê wî jê dikin tîne ba Kerîm Xan. Kerîm Xan Tehranê bû. Dibê Kerîm Xan serê wî bi gulavê şûşt, paqiş kir û gelek jî ber ket got merivekî camêr bû yanî her çiqas dijminê bû mibû jî şervanekî pir mahir bû yanî bê hemta bû. Serê wî dişînin ku cîkî mekanekî muqedes bê defin kirin. Piştî ku Mihemed Hesen Xanê Qacar hate kuştin Kerîm Xan heşt kurê Mihemed Hesen Xanê Qacar bûn. Yê herî mezin Axa Mihemed Xan e, ev camêrê destê rastê ye. Heftê din jî navê wan tev Qulî ne. Yanî Elî Qulî, Huseyîn Qulî, Mîrza Qulî her heft jî wisa ne. Kerîm Xan pêncê wan li Qezwînê hişt, duyê wan da xalê wan Muhemed Axa Mihemed Xan jî bi xwe re hilda bire Şîrazê. Çîroka wî dest pê dike. 16 sala wê Şîrazê qesra Kerîm Xan de bimîne li ba wî. Hatiye xesandin, dema biçûk bû, dengê wî zirav bûye û rû simêlê wî tune ne. Loma jî gelekî yanî depresyoneke mezin dane. Dibê dema ku li kêleka Kerîmxan rûdinişt ser sofrê xarin dihat xencera wî destê wî dabû mîndera binê xwe diçirand ji kerba ji hêrsa û Kerîmxan digot tev nebin qariş nebin bavê wî hatiye kuştin dilê wî şikestiye tev nebin. Gelekî lê xwedî derket. Em hatibûne ku derê Kerîmxan ev reqîbê xwe tev berteref kirin. Eva nexşeya zendana ezbenî Li jor Xorasana Kerîmxan ew der Efşara re hişt, Şahruxê Efşar li wir bû, her du çavê kor kiribûn. Yanî xetereyek nebû ji bo Kerîmxan. Li jorê jî Ehmedşahê Durraniyê Efxan e. Kerîmxan dixwest esas ew Xorasan wê navberê de weke tamponekî bimîne çêtir e. Û tim dêna wî li ser Şahrux bû yanî ew dûr dûr piştgiriya wî jî dikir. Heta nexşeya zendan ev e, paytext Şîraz li jêrê. Tabî şerên Kerîm Xan hûrgiliyê wî di berhemê de hene. Naxwazim serê we bi wan hûrgiliya biêşînim. Kerîm Xan 1779 de teqrîben 80 salî bû wefat kir. Sedema mirina wî jî gelek rîwayetê cuda hene. Mesane dibêjin, zik êş dibêjin, qolinc dibêjin. Herhal extiyar bû, di 80 salî bû. Dertê bazarê divê bira min bibînin ku ez hê jî nemirime ji ber ku gelek eşîr û gelek qebîle û hoz di kemînê dane ku Kerîm Xar mir ew carekî serê rakin. Divê hele bî görüneyim şu arkadaşlara. Dike ku hespê xwe siyar be dikeve erdê wisa wefat kir cinazeyê wî sê roja li erdê ma. Çend deqe berê navê Zekî Xanê Zend derbas bûbû. Birayê Kerîm Xan ji aliyê dêva birayê wî Zekî Xan çû êrga Kerîm Xan qesra wî de rûnişt. Bi qasê 17 18 yan jî dîroknasekî Ewropayî divê 20 prensên Zenda vexwende Erga Kerîm Xan got werin şah miriye, şîna me heye, me şîna xwe bikin cinazeyê xwe defin bikin. Ew her 20 kes jî da kuştinê. Divê cellat şûr destê wan da ser tazî, şalvar li piyê wan xwe veşartibûn, Zekî Xan Quranê son dixwe, divê ez qariş we nabim. Werin şîna me em ê cinazeyê xwe defin bikin. Divê tikke tikke kirin, yanî perçe perçe kirin ew prensên zenda û perçeyê wan jî avêtine bexçê qesrê. Gerokekî Ewropayî divê ez hatime Şîrazê piştî vê bûyerê çend sala divê yekî ku ew bûyer dîtibû ewî ji min re got, got dema celada ew prensên zenda wisa perçe perçe kirin, celadek ji yekî Tatar bû. Got kulme xûn hilda xwar û rûyê xwe alast û elhemdullah ya Rabbî şukir. Ew zend wisa yanî gelek em bêjin kesayetiyê wan ê giran ji nav çûn. Kerîmxan piştî sê roja hate definkirin, ji xwe re îmaretek çêkiribû hemberî ergê Kerîmxan Kolaferengî dibêjin, îmareta Kolaferengî. Wir de got hûn ê min bin ax bikin, lê mixabin di wir de gelekî nema. Ji ber ku Axa Muhemed Xanê Qacar piştî ku Kerîmxan Zend mir ji Şîrazê revî. De şanzdeh sal e li ba Kerîm Xan bû. Îja Kerîm Xan dema ku halê wî nexweş xuya dikir, xuya bû ku wê wefat bike, meta Axa Mihemed Xanê Qacar, jina Kerîm Xanê Zend e, xwişka Mihemed Hesen Xanê Qacar. Piştî ku şer da mir, Kerîm Xan xwişka wî xwest, Şîrazê li ba Kerîm Xan bû. Meta Axa Mihemed Xanê Qacar dibêje rewşa şah ne baş e, derkeve bi awayekî tu neçî teqez wê te bikujin. Normalde diçû nêçîrê, ew şanzdeh saleyî weke zindaniyekî derbas nebû, yanî cara diçû nêçîrê, cara diçû digeriya. Bi hinceta bihaneya ku biçe nêçîrê ji qesra Kerîmxan dertê û dûr ve çavdêriyê dike divê bê ka wê çi bibe. Piştî sê roja ku mirina Kerîmxan îlan dibe êdî venagere qesra Kerîmxan. Çû Veramînê, çû Tehranê bi giregirên Qacara re hevdîtin pêk anî got lazim e em êdî karekî bikin, şerê navbera aşaxbaş û yuxaribaş êdî temam xilas, êdî em ê ji bo şehînşahiya Îranê, şahtiya Îranê divê em karekî bikin. Îja piştî ku çû êdî bû xwedî hêz û quwet vegeriya Şîraz jî ji zendan stand, dema Şîraz jî bi dest xist hat Kerîmxan ji mexberê wî derxist. Hestûyê Kerîm Xan ji mexberê wî derxist bire Têhranê, şande Têhranê kaxê Gulistan. Têhranê qesra wî bû, li bin nerdewanê kaxê Gulistan qesra xwe da bin ax kir Hestûyê Kerîm Xanê Zend. Her wext ku bixwesta bê biçe ser textê xwe rûnê pê li Hestûyê Kerîm Xanê Zend girt çû. Li gor hin rîwayetan hestûyê Nadirşahê Efşar jî ji Meşhedê anît wir de dîsa bin ax kir, lê ev agahî nehatiye piştrastkirin. Nadirşah jî ji ber ku kalkê wî dabû kuştinê. Eva wêneyê Riza Şahê Pehlewî ye, dema desthilatdariya wî de bin nerdewanê Kaxê Golistan dikolin, hestûyê Kerîmxanê Zend ji wir derxistin. Bawerim destê vî zilamî dane. Dibê tam vê noktê de xeber hat gotin Welîehd nexweş ketiye. Axa Mihemed Riza Şah Xan. Loma jî yanî dixwest hestûyê Kerîm Xan bişîne ciyekî minasîb bin ax bike, divê bi lez ew mekan terk kir. Hestûyê Kerîm Xan di wê derê qesrê de ma, di nava xezîneyê seltenetî xistine torbeyekî danîne wê derê. Li gor rîwayetekî Fethelî Şahê Qacar dabû derxistin şandibû cihekî muqeddes binax bikin. Axir aqibeta hestûyê Kerîm Xan em nizanin çi bû, çi hate serî. Niha li Şîrazê li wê îmareta Kolexferengî de dîsa qebrek heye ji bo Kerîm Xan lê hestûyê li wir in ne li wir in em deqîqe nizanin. Hinekî behsa kesayetiya Kerîm Xanê Zend bikim. Weke min got şervanekî pir mahir e. Min berhemekî de xand divê bi derba şûrekî mervek xiste du ker. Ser hespê bû. Bi derbekî awha lê da piyê wî merivî ser hespê man bedena wî kete erdê. Wisa bihêz bû, bi gewde bû yanî Kerîm Xan. Dîsa berhemekî de dibê sê siwariya dane pey Kerîm Xan. Kerîm Xan dît ku li dû wî ne, bazûbenda xwe hingê Îranê edet bû, eşyayê xwe bi qîmet li bazûyê xwe girê didan, elmas, gustîl û tiştê wesa. Kerîm Xan dît ku xilasbûna wî tune û bazûbenda xwe derxist avêt. Got ji xwe hatine bo talanê. Ew çûn ku wî bazûbendê parve bikin Kerîm Xan zivirî û her sêk jî bi xwe kuşt. Hewqas bihêz bi quwet bû. Dîsa cîkî de min xwend dibê Fethelî Xanê Efşar ku ew ji reqîbekî Kerîm Xan bû. Kerîm Xan Azad Xanê Efxan re şer dikir, Fethelî Xan bi artêşekî dane ser Kerîm Xan, Kerîm Xan bi rimê xwe divê dergûşa wî pêsîra jina wî dabû. Bi rimê xwe dergûş ji pêsîra jina xwe girt, avête wî alî çem, axir bi awayekî ku nekeve destê wan, ji wan bifilitîne. Şervanekî pir bi hêz, pir mahir bû Kerîm Xanê Zend. Mirovekî rasyonel bû, evî ji divê ez bêjim dîn weke serdema Safewî ya serdema Zenda da îdareya dewletê de xwedî tesîr nebû. Kerîm Xan mirovekî gelekî mezhebî nebû. Xwenda nebû. Belê belê şîî belê belê. Şîîtî dîsa hingê jî heye û Kerîm Xan mizgefta dide çêkirin û rew resmê wan dibin, wan rîtuela dîsa pêk tînin lê tesîra mollaya kêm kir Kerîm Xan. Mirovekî rasyonel bû heta divê mollaya hewl didan zextê xwe li ser ferz bikin Kerîm Xan digot qardeşim Xwedê aqil daye me ez niha serdestê we ez im, şahê Îranê ez im. Xuda ev nesîbî min kiriye bi aqlê xwe ez xwenda nînim, xwendevan nînim, xwest tesîra wan kêm bike. Mesela digotin tê meaş bidî wan, ew ê bibin em bêjin zumreyeke, çîneke taybet. Kerîm Xan tu cara ev qebûl nedikir, digot pêxembera, vasiya, weliya teva debara xwe bi xebatê kirine. Her yek ehlê zenaetekî bûye, xebitîne bi keda eniya xwe jiyana xwe berdewam kirine. Çima rasyonel dibe rojek yek hate ba Kerîm Xan got ez benî ez berê çavê min kor bû çavê min vebûn. Kerîm Xan jî got çawa vebûn got xwedê ez çûme ser mexberê bavê te min dua kir çavê min vebûn. Kerîm Xan hêrs bû got lêdan lêdan xware wî kesî got bavê min mirovekî gelekî wisa pîroz nebû tu derewa dikî tiştekî ji min hêvî neke. Di nav van silsileyên ku berî destpêka dersê min parve kir nava teva de Kerîm Xan xwedî cihekî taybet e. Yanî dîroknas evê yekê piştrast dikin. Li Îranê jî kesekî gelekî bi qedr e, sedem jî edaleta wî ye. Yanî yê berî wî yê piştî wî berawird dikî, muqayese dikî, teqrîben 30 sal hikûmdarî kir Kerîm Xanê Zend, rastî jî ew maweya hikûmdariya wî maweyeke zêrîn tê qebûlkirin. Ji aliyê ewlehiyê ve, ji aliyê ticaretê ve, aliyê edaletê ve. Mesela ruşvet, dizî, ji te re bêjim talan, tiştê wesa gelekî yanî micazat dike, ceza dike. Felsefe wî çi ye? Divê gelê min, reaya, tebaaya min divê jiyaneke xweş biborînin, di nav ewlehiyê de bi debareke baş jiyana xwe berdewam bikin. Ji bo wî hewl dide. Ji xwe navê wî ji weke hûn dizanin wekîlê reaya ye. Wekîl û reaya. Em ê ser wî jî rawestin. Mirovekî comerd bû, li ser vî min çend sernav nivîsîne ku anekdot bêne bîra min. Ji ber ku gelek in. Kerîm Xan dema mescidê vekîl dida çêkirin, Ahsen û tewarîxê behs kiriye. Divê ser kevirekê rûniştibû qelûn dikişand. Dît ku kargerek, xebatkarek destê xwe bilind kiriye wista ji dil dua dike. Kerîm Xan meraq kir got ka were tu çi dixwazî ji Xweda? Hewqas ji dil dua dikî. Navê wî karkerî jî Kerîm e. Divê min got ya Reb tu Kerîm î, Şahê me jî ji xwe Kerîm e û ez jî Kerîm im. Aca rewşa min binihêre û rewşa te ji xwe tu Xuda yî. Ka ez Kerîmê reben, dilê min dixwaze ez qelûnekî bikişînim, qelûnek dest min nakeve. Kerîm xwe ji hingî qelûn dikişand. Qelûna xwe da wî got kerem ke ji te re, eger tu dixwazî bifiroşî bira tu neyê xapandin. Haydar be, qelûneke pir bi qîmet e, giranbiha ye. Wisa dayê ew oxir kir. Mal û milk û servet li dû tiştê wesa nebû. Jiyaneke pir mutevazî borand. Kerîm Xan, ehlê şahî û sefayê bû. Kela Şîrazê dide çêkirin, dibê 12,000 heb xebatkar xebitîn çêkirina Kela Şîrazê de û dema ew dixebitin mûsîqî tê îcrakirin, sazende û reqas û xanende û. Muzîk û mûsîqî tê îcrakirin da ku karker gelekî nebetilin yan jî hîs nekin. Nokteyeke calib li Şîrazê meyxane, mekanên weke wî dîsa bi destûra Kerîm Xan hatin çêkirin digo lewra li her bajarê divê xerabat jî hebe, ciyê ku xerabat lê tune be li wê derê hizûr û aramî jî tune. Ebdurrezaq Begê Dunbulî dîroknasekî meşhûr e ji Dunbuliyan, ew jî qesra Kerîm Xan de bû. Hinekî ji vê rewşê nerehet e lê divê Kerîm Xan ev wek taktîk bi kar danî. Çiqa gerdenkoloftên derdorê hebûn yê ku potansiyela serî rakirinê heye bi wan re, Kerîm Xan ew danîne Şîrazê bi mekanên bi vî rengî da ew meşxûl dikirin û nedixwest ku xetereyek çêbe ji bo wî. Û her wisa dîroknasekî gotiye Kerîm Xan êvarê derdikete ser banê xênî li bajêr guhdar dikir, dengê bajêr. Eger dengê saz û soz û reqs û henek û laqirdî û strana bihata, Kerîm Xan digot ya Rebbî şukir, miletê me îro kêfa wî li cî ye, problem tune ye. Eger ew coş tune bûya, digot helbet îro zulm, sitem çêbûye, kelanter yan zulm kiriye yan yekî dî sibê tehqîqatek dida destpêkirin, pirsgirêkek hebûya çareser dikir. Yeke dî serdema Nadirşah piştî hilweşîna Safewîya kaoseke mezin hebû li Îranê, tecawuz, talan, kuştin yanî gerekî gelekî êdî bûbû tiştekî ji rêzê. Kerîmxan ew tev kontrol kir. Mekanên bi vî rengî serdema Safewîya de jî hebû, Îlxanîya de jî, bi Wehîya de jî lê bê kontrol, bêyî kontrola dewletê îstismar çêdibûn, bêexlaqî berbelav dibû, got çi hebe wê kontrola dewletê de be, haya me wê jê hebe. Carinan jî bêrehm dibû Kerîm Xanê Zend. Yanî Yekî dîsa biyanî nivîsiye, biyaniyê ku min bi kar anîn gelek in, yanî Harford e, Pottinger e, Malcolm e, ê ji te re bêjin Franklin e, hinek gerok in, hinek dîplomat in, hinek dîroknas in. Yekî nivîsîbû digot Kerîm Xan rêbazeke kuştinê îcad kir li Îranê. Kesekî ku em bêjin curmeke mezin kiribû li devê topê girê dida top agir dikir. Eh. Ew divê rêbaza Kerîm Xan bû. Û nefs piçûk bû. Hetanî tu bêjî hêja hevala ez vexwandime vê derê ya rûniştim û ev dişibe textê Kerîm Xan we. Lê esas textê Kerîm Xan jî tune bû. Mamoste gele cara ser cilikekê rûdinê. Divê ez Zagrosa me, ez çiyayî me, koçer im. Divê tac û text karê min nîne. Tu cara tac neda serê xwe. Tacgozarî nebû tu cara. Ji xwe xwe şah nedidît ev handîkapek e esas. Yanî sedemeke hilweşîna dewleta Zenda jî ev e em ê binirxînin. Kerîm Xan got ez xizmetkarê miletê xwe me, wekîlê reaya me. Tac tune, text tune. Ê ji te re bêjim. Cilê xwe zêde nediguherand. Cilên gelekî sade û mutewazî li xwe dikir. Û aksesuarê wî tune bûn. Ji te re bêjim. Dema yekî weke şaha xitab dikir, şahê min divê hêrs dibû. Abdurrezaq Bey Dunbilî nivîsiye. Divê hêrs dibû û digot nebêjine min şah. Şah waye li Abadê ye. Abade navçeyeke yan jî nehiyeyek bû nêzîkî Şîrazê de wextê Kerîm Xanê Zend rabû prensekî Safewiyan şah îlan kirin. Şah Îsmaîlê Sêyem. Pirşe ku Eyûb Qacara şer kir, Kerîm Xan dît ku ev şahê muhterem dike ku tifaqên cuda cuda pêk bîne ku min berteref bike, gelek hêrs bû, got nankor, nemek neşinas. Ew şande Abadayê got, Abadeyê got tu êdî li wir rûnê, tu ji wir nikarî derkevî. Lê dîsa jî rêz digirt, name dinivîsî, name dema şah re binivîsiya binî da navê xwe wek wekîl û reaya dinivîsî. Şah jî li wê derê rûniştibû kêr çêdikirin ji xwe re kêrê neqişandî cara wek diyarî Kerîm Xan re dişand. Nedigot yan nedixwest ku jê re wek şah bê xîtabkirin. Eva problemeke bi min. Xwezî xwe şahê Îranê îlan kira. Dewleta Zenda 1751 not û çar dike 43 sal. 43 sala hukimdarî kir. Yani ev kesên hinde bi hêz, bi quwet tam hêdî hêdî dikemilîne. Diyê wê tam bihatana asta dewleteke mezin ji nav çûn, sedemek jî ku şah ne îlan kirin bû. Eva ergê Kerîmxan e li Şîrazê min beytek tu ji Hafiz nivîsîn, Xoşa Şîraz û vez'ê bîmisaleş, Xwedavenda nigehdar ez zevaleş. Zi Roknabadê ma sed Lov hişellah ke omrê Xizr mîbexşet zolaleş. Ev bajarê Şîrazê ye, paytextê Kerîmxan. Ev jî ergê Kerîmxan dibêjî bi xwe destê Kerîmxan daye çêkirin. Demê bi xwe em bêjin plansaziya wî jî bi xwe kir. Niha jî li Şîrazê li ser piye kela Şîrazê hilşandin. Axa Mihemed Xanê Qacar dema kete Şîrazê got eva kela heta heve em bi zendan nikarin kela xira kir. Ji xeynî ergê Kerîmxan gelek saziyê din jî ava kir. Yanî Mescîda Vekîl, Bazarê Vekîl, Baxê Kula Ferengî û Şîraz bibû bajarekî pir xweş. Yanî kuçe û kolan dişûştin tev. Ji te re bêjim aliyê ewlehiyê ve aliyê paqijiyê ve Şîraz yanî bajarekî pir pir xweş bi xêra Kerîmxanê Zend. Şahê Zendan kêne piştî Kerîmxanê Zend Ebûlfeth Xan hat kurê Kerîmxan yê mezin e roja rûnişte ser textê seltenetê dest bi şerabxwariyê kir. Demekî bê şerab ranediwestiya malnexirab. Kelanterê Fars yanî şaredarê Şîrazê berhema wî pir xweş e. Roznameyê Mîrza Muhemmedê Kelanterê Fars. Orda behsa hûrgiliya dike divê min çend care gotê ji bo Xwedê bes e vexwe êdî. Divê eger zêde venexwara belkî ji Kerîmxan jî derbastir kira. Xortekî wisa jêhatî bû lê zêde şeraf vedixwar. Sadiq Xan birayê Kerîm Xan bû, Elî Murad Xan weke min got xarziyê Kerîm Xan bû, Mihemed Cefer Xan jî kurê Sadiq Xan e, Seyîd Murad Xan, Lutf Elî Xan axirîn şahê Zenda. Heft şahê Zendan hene. Yê axirîn, yê dawiyê Lutf Elî Xanê Zend e, dixwazim taybetî behsa wî bikim, ev xebata xwe jî min destpêkê de îthafî Lutf Elî Xanê Zend kiriye. Hûn ku ji çîroka wî agah bin ez bawer im hûn ê jî gelekî jê hez bikin. Yanî yê ku ew dîtine ne mimkun e ku di bin tesîra wî de nemabin. Hewqas yaqişiqlî, hewqas zîrek, sîlahşorekî pir pir mahîr. Dibê bi du desta şûr bi kar dianî. Xortekî sivik, çeleng. Yanî weke weke tope agir. Evê yekê ji serê wî xwar ji xwe. Malcolm dibê xwezî hinekî aram bûya, hinekî relaks bûya, hinekî siyaset bi kar bianiya, bürokrasî bi kar bianiya, navbera xwe û malbatên giran yê Îranê xweş bigirta. Yekî bêperwa ye yanî ber kesî naxwe. Lutf Elî Xanê Zend. Dawiyê de hate kuştin bi destê Axa Mihemed Xanê Qacar. Ez karneya Axa Mihemed Xanê Qacar jî vekim û em ê vegerine Lutf Elî Xanê Zend. Eva jî meqberê wî ya aramgahê wê li bazara Têhranê, merkeza Têhranê. Niha danûstandin, kirîn firotin tê kirin. Gelek kes nizane ku Lutf Elî Xanê Zend meqberê wî li wê derê ye jî. Îmamzade Zeyd yanî mekanekî muqeddes e Lutf Elî Xanê Zend jî kuncekî de meqberê wî lê ye. Axa Mihemed Xanê Qacar weke min got mezinê heft bira bûn, heşt bûn û xwişkeke wan hebû. Yê mezin Axa Mihemed Xan bû. Xaceyê Tacdar weke Xaceyê Tacdar jî tê binavkirin. Li qesra Kerîm Xanê Zend bû. Kerîm Xan şêwra xwe pê dikir. Yanî weke mişavirekî tim li ba Kerîm Xan bû. Kerîm Xan xeterek jê hêvî nedikir. Ji ber ku usûl nebû kesekî ku hatiye xesandin bibe şah. Loma jî tu kesî texmîn nedikir ku Axa Mihemed Xanê Qacar wê rojekê rabe Îranê bike dîsa yekperçe û bi xwe jî bibe şahê Îranê. 16 sala weke min got Îranê mecbûr ma bimîne. Diya wî nexweş dikeve Ceyran Xanûm li Mazenderanê. Destûrê Kerîm Xan Zend dixwaze diçe ku here ser diya xwe heta ku diçe diya wî wefat dike. Ji ber ku soz dabû Kerîm Xan vedigere dîsa li ba wî derekî da naçe. Îja mirovekî xwenda dibê yanî qismekî zêdeyê Quranê ber kiribû, tim pirtûk dixwandin, ehlê mutaleyê bû. Şervan nebû yanî û zêde nimêj dikir, ehlê taetê bû. Ji van her sê kesan yanî Nadirşahê Efşar, Kerîm Xan, Axa Muhemed Xanê Qacar, Axa Muhemed Xan gelekî însanekî dîndar û oldar bû, Nadir û Kerîm bêtir sekûler bûn daha ziyade. Însanekî bêrehm bû yanî xuya ye ku travmayeke mezin derbas kiriye. Anekdotekî parve dikin, dibê dema li Şîrazê bû diçû rûn bistîne ji xwe re nivîşk, Kerîm Xan ne tenê Axa Mehmed Xanê Qacar, rêvebirên Îranê yên mehellî her yek ji wan zarekî wan yan birayê wan anîbû Şîrazê li ba xwe dabû rûniştandin da ku xetereyek ji wan neyê. Ev usûl hebû berê. Lê zindanî nebûn yanî hêsîr nebûn. Ji bo her yekî pereyek hatibû tehsîskirin, yewmiyeyek, xerc êdî çi be navê wî. Ew perekî wî biçûk hebû, dibê cara diçû bazarê Dixwast ji xwe re nivîşk bistîne. Esnafekê Şîrazê nivîşk didayê lê nivîşkê herî beter, yê xirab bûyî, yê bênketî. Ew tehqîr dikir yanî şekl û şemalen jî zêde kesekî cezab nebû belkî ew biçûk didît. Bi wî ew xwest pereyê ew xwest rûn hêrs dibû. Cîkê rast hatin mamoste digot defterçeyeke wî hebûye Axa Mihemed Xanê Qacar not digirt û got görüşeceğiz seninle. Navê te jê dinivîsim. Dibê piştî ku kete Şîrazê got ew rûnfiroş ku rûnfiroş ku ye ewî bînî. Anî got ez nas kirim. Ez qurbana te me şahê min min bibexşîne ez. Got bînin û dikana wî de çiqar rûn heye wê rûnî jî bînin nivîşk jî bînin û biqijirînin û bavêjine navê. Divê ew rûnfiroş sa avîte nava rûn qijirand. Nadirşah zordest bû. Kerîm Xan jî yanî zilma wî jî hebû. Axa Mihemed Xan herhal number one e. Cara got yekî ku em bêjin xetayek bikira hûr rûviyê wî derdixist li dora serê wî dialan de û davîte ber heywanê dirinde. Ew qas dehşet. Yekî Ewropayî bi xwe çavdêrî jî kiriye. Dibê ez hatime oda wî rûniştim ji Xorasanê piştî ku çû dewleta Şahruxê Efşar jî hilweşand, xezînê wî jî anîn. Divê tablok hebû nav de, resamekî ferhengî ew tablo çêkiribû, tabloya Şahruxê Efşar 100% dişibiya Şahrux, ew qas baş çêkiribû. Daye ber destiyek xwe gotiye ew ê bihere daliqîne. Piştre hate salonê dît ku ew tablo nîne, Rebeno ji belkî biriye li odeyeke din daliqandiye. Divê demildest gazî kir, dest û zimanê wî da jêkirin, çavê wî da derxistin. Pir yanî tiştên dehşet dikir. Belê. Îja Axa Mihemed Xanê Qacar yanî tişta ku kiriye ya herî neqenc derheq Lotf Elî Xanê Zend daye. Piştî ku ji Şîrazê revî, piştî sê roja çû Qacar li hev kom kirin. Îja piştî ku Şîrazê diçe ew her heft birê wî pê re şer dikin, wan re jî şer dike. Mamoste bibore çend salî ye dema ku ji Şîrazê direve? Keko 16 salî hatibe Şîrazê, 16 jî li wir ma, 30 û çend salî ye. Belê. E. Kerîm Xan 80 salî, Mir Nadir şêstî borî bû, Axa Mihemed Xan jî piştî ku şahê Îranê 50 salî em bêjin. Îja ji Şîrazê revî. Îja qecer bûne yek, artêş durist kirin, hatin bi Zenda re şer kirin. Axirîn şahê Zenda Lutf Elî Xanê Zend, Axa Mihemed Xanê Qacar derveyî Şîrazê rastî hev hatin. Hatine hemberî hev. Vê navberê de kelanterê Şîrazê yê hingê min navê ciyekî nivîsî bû. Hecî Îbrahîmê Kelanter. Ustad eva Kelanterê Şîrazê ye navbera wî Zenda xweş e. Dema ku Caferxanê Zend dimire Lutf Elî Xan dibe şah eva îxanetê li Lutf Elî Xan dike sedem jî ev e. Bavê Lutf Elî Xanê Zend Caferxanê Zend memûrekî xwe guhê wî jê dike. Divê te malê dewletê diziye guhekî wî jê dike. Mehdî ye navê wî. Ev dilê Mehdî de dibe kulekî. Ceferxan şahê zendan e, çend em bêjin giregirê zenda avtiye zindanê, eva bi zindanban re bi hev dikin, divê tê me berdî serbest bihêlî şevekî, bi awayekî em ê derkevin ji zindanê. Der, ji zindanê derdikevin dikevine odeya Ceferxanê Zend, şahê zendan ewî di nav ciyê wî de dikujin. Serê wî jê dikin, ji qesrê davêjine nava bajêr. Û ev Mehdiyê ku guhê wî hatiye jêkirin ku serê jêkirî dibîne diçe her guhê wî jê dike. Her guhê Ceferxan ji serê jêkirî jê dike. Ew mesele wisa kuta bû. Lutf Elî Xanê Zend bû şahê Zenda piştî bavê xwe û got ka ew ê Mehdî ji min re bînin. Hecî Îbrahîmê Kelentler got te Lutf Elî Xan got ricake min ji te heye, daxwazeke min ji te heye. Hecî Îbrahîmê Kelanter jî bürokrasiya Zenda de gelekî bihêz e. Çend birê wî fermandarê artêşa Zenda ne û pismamê wî her wisa, yanî dewlet destê wan dane em bêjin bi şiklekî. Divê min neşkêne cahiltiyeke kiriye yanî bavê te guhê wî jê kiribû, bavê te rehma Xwedê lê be yanî wî ji xwe mir, ew jî çû cahiltiyek kir guhê wî jê kir, jê bibore. Ê got baş e ez bêxatiriya te nakim. Got baş serbest. Ew berda. Qederekî şûnda Lutfelî Xanê Zend biryarekî dide ku xebatkarên qesra xwe xelat bike. Ev jî xebatkarekî qesra wî ye di bürokrasiyê de. Memûr e xelatê dide wî jî. Îja diya Lutfelî Xanê Zend dibe, cina dikeve. Divê evî guhê bavê te ji serê jêkirî jê kir, te bexişan ne bes ser de ji xelat dikî. Ka şeref û heysiyet û qîreta te? Loma jî Lutf Elî Xanê Zerd Mehdî dikuje û navbera wî Hecî Îbrahîmê Kelanter xira dibe. Hecî Îbrahîm dibête axir dîsa gotina xwe kir. Mamoste Hecî Îbrahîmê Kelanter îxanetê li Lutf Elî Xanê Zend dike. Dema li derveyî bajêrek tê dixwaze bikeve Şîrazê derya lê venake. Lutf Elî Xan êdî li derva digere. Dike artêşekî kom bike, Axa Mihemed Xan jî bi artêşa giran tê Şîraz. Ew Lutf Elî Xanê Zend şevekî pêrgî hev tên, şerekî meşhûr e. Malcolm dibêje sed beraberê artêşa Lutf Elî Xan bû ya Axa Mihemed Xanê Qacar. Sed car ji wî qerebalixtir bû. Ev mubalaxe ye belkî, Lê gelek çavkaniya de derbas bûye li Felîxanê Zend ji ber ku artêş tune. Ez texmîn dikim du 3000 leşkerê wî bûn û yê Qacara jî qet tune bûye 30 û 40 hezar hebûn. Mamoste şerê wê şevê bi wêjeke Tirkiye pir xweş e içinden geçtî dibêjin ya Qacar ordusunun içinden geçiyor. Tarûmar dike. Û diçe heta çadira Axa Mihemed Xanê Qacar jî yek dibêje ew hate kuştin divê min çavê xwe dît ku hatiye kuştin hewce nîne tu efora me xerc bikî vekişe. Here artêşgehê rûnê ku bû sibe ji xwe em ê bibînin ku hatiye kuştin Qacar wê vekişin. Lutf Elî Xanê Zend jî vedikişe. Dibe sibe banga sibê ezan şerîf tê xwendin li her artêşgeha dibînin ku Axa Mihemed Xanê Qacar çik li ser niga sekiniye. Lutf Elî Xan mecbûr dimîne direve. Ev anekdot muhîm e. Îja ku Axa Mihemed Xanê Qacar kete Şîrazê, divê gazî Hecî Îbrahîmê Kelanter kir. Got, Hecî Îbrahîm, di jiyana min de sê tişta ez gelekî heyirîm. Yek, îxaneta te, yanî di zenda hewqas li te xwedî derketibûn, mezintiya vê îxaneta te, ez gelekî ecêb mam. Du, şeva ku min Lutf Elî Xanê Zend me şer kir, bi wî kêmleşkerî, Ewî çawa artêşa min tar û mar kir, bi çi cesaret êrîşî me kir, ez gelekî ecêb mam. Sê, enyada min ku ew şev heta sibê ez rawestiyam li meydana ceng û nerevîm. Ev her sê tişt gelekî divê ez pê ecêb mame. Şîraz kete destê Axa Mehmed Xanê Qacar, çû kula ferengî rûnişt, hestiyên Kerîmxanê Zend da derxistin şande Kaxê Golêstan her wisa mermerên qesra Kerîmxanê Zend, perde û çi tiştê bi giranbiha hebû hilda bir. Îja li pey Lutf Elîxanê Zend e. Lutf Elîxanê Zend jî çû xwe sparte bajarê Kêrmanê. Mamosteyê me Îranî baş dizane Kêrman. Wê derê hêwirî bi cî bû. Axa Mihemed Xan Qacar jî hat bajarê Kêrmanê dorpêç kir. Dibê Lutf Elî Xan dema ku çû li bajarê Kêrmanê rûnişt pere jî da derbkirin ser navê xwe û Axa Mihemed Xan dema ku ew pere dît navê Lutf Elî Xanê Zend li ser e dîn bû, kurê Lutf Elî Xan xesand. Wextê kete Şîrazê çiqa malbata Zenda heye tev destgîr kirin dî. Yek ji wan jî kurê Lutf Elî Xanê Zend bû hê biçûk e gelekî. Harford divê min ew lawik dît Li ber kula ferengî min emrê xwe da zarokekî hewqas bedew û baqil nedîtibû tu caran. Û çend sal şûnda divê me ew Azerbaycanê dît ku hatibû xesandin, hadim kiribûn, per perîşan bû li Azerbaycanê. Îja Axa Mihemedxanê Qacar dibêje Kirmaniya teslîm bibin, derî vekin û Telîxan radestî min bikin, Kirmanî jî pê dikenin. Dibê na ne mimkun e tiştekî wisa. Hêvî dikin ku çend roj şûnda ew ê vekişe biçe, yanî sûrên Kêrmanê pir bi hêz in, bi quwet in û em ê ber xwe bidin. Awa Mihemed Xanê jî divê ecela me tune û ber bi zivistanê jî diçe. Dibêje artêşa xwe divê em li vir in. Ji xwe re kulûbeya çêkin, ji kerpîça çê dikin û li rûdinê. Çar meha ew muhasara dewam dike, Kêrmanî nikarin ber xwe bidin. Lutf Elî Xanê Zend hineka ji bajêr derdixe, dibîne ku cidî ye gelekî Axa Mehmed Xan, yanî xilas tune ji destê wî, şevekî êvarekî bi ser derîkî de dajo, ji destê wan difilite, direve. Direve diçe ji jêra Kêrmanê bajarekî din heye Bem, bi navê Bem, bajarekî biçûk diçe wê derê. Notek hebû min nivîsî min got ew ê bê bîra min piştî ku gelek tişt tev hev bûn. Hmm. Axa Mihemed Xanê Extê qedet biyat rû textê în heftê ne ûn heftê. Eva gotina jinên Kêrmanê ye. Dema ku artêşa Qacaran bajar dorpêç kirin, got jinên Kêrmanî derdiketine ser banê xêniya Axa Mihemed Xanê Extê, qedê biyat rûtextê, în heftê ne ûn heftê. Yanî axay hadim kirî, qedê biyat rûtextê, cinazeyê tê ser teneşoyê were ba me, în heftê ne ûn heftê, vê heftê nebe ya dinê. Ê got baş e, sizinle de görüşeceğiz. Piştî ku Lutf Elî Xanê Zend ji Kêrmanê revî çû bajarê şehrê Bemê, rêhevalekî wî heye Cîhangir Xan ji wê bajarê ye, ji wî bajarê ye, Bemê ye. Bira û pismamê wî dibêjine Lutf Elî Xan ka Cîhangîr? Divê Xwedê em reviyan yanî şev bû tarî bû ez bawer im ew jî pey me ye bi me re ye. Wê were. Rojek, du roj, sê roj Cihangîr Xan nayê. Bira û pismamê wî dibêjin teqez kete destê Axa Mihemed Xanê Qacar, wê bikujin. Nameyekî jê re dinivîsin, dibêjine Axa Mihemed Xan Lutf Elî Xan Zend hava li ba me ye, me ew girtiye. Destgîr dikin. Lutf Elî Xan dibîne ku ew kesê derdora wî di nav hewldanekî de in wê tiştekî bikin, çend mirovê pê re jî divê bireve derkeve ji vî bajarî. Dibê na pirşe bemî lê kom dibin, şûrê xwe dikişînin, ew jî bi wan re şer dike, çend kesa birîndar dike. Yanî yekî pir hêz e, ha duelloyê de wisa hêsan nîne te wî têk bibî. Dehan kes dorê top dibin, ew jî hespê xwe siwar dibe. Xurran e navê hespê wî, hespekî esîl, Harford dîtibû dîsa behs dikir. Ev Harford dîplomatekî Brîtanyayî ye, berhemeke xweş nivîsiye, Axirîn Rûsaya Lutf'Elî Xanê Zend. Di vê şevekî dema ku Şîrazê revî, mamoste li dû komkirina leşkera bû. Lazim e artêşekî durist bike ku bikaribe hemberî qecera şer bike. Divê dîsa ew jî baziya xwe vekir, danzdeh gustîk bendekî da wisa daliqandî, yek da min û xwarin jê re hat Lutf'Elî Xan re, qotek çêkir da min got tu evî qotî jî bixwe. Piştî got ku min xwar got te êdî nanê me xwariye, tê êdî nankoriyê nekî, nemek heramiyê tu nakî ez bawer im Mister Harvard van gustîlekeyê min bifiroşe û leşker lazim e ji min re, pere lazim e. Harford nikare alîkariyê bigihînê, heta dibê gustîlek xiste tiliya min, elmas dayê ku bifiroşe. Dibê ew gustîl tiliya min re mezin bû, winda bû, nizam çi hate serî. Welhasil çû bajarê Bemê. Bemiya cab dane Axa Mihemed Xan got va Lutf Elî Xan li ba me ye. Îja ku hespê xwe siyar dibe bireve her piyê hespê wî jê dikin mamoste. Peykerden dibêjin ez ne şaş bim têgeheke farsî ye ku piyê hespê wî jê dikin û serê wî milê wî birîndar e dikeve. Welhasil bi qeyd û bend name jî şandine Axa Mihemed Xan re 1500 leşkerî dişîne Lutf Elî Xan tîne huzûra xwe. Vê navberê de jî li Kêrmanê qetlîamek dest pê dike. Dîroknasa gotiye bi vê ecêbê tarîxê de qetlîam nehatine kirin. Ne Çengîz Xan, ne Teymûr, ne Hûlagû, ne yekî dî ecêb bi vê ecêbê qetlîam û şidet nekirine. Divê 20,000 çav jê re anîne, kor kirine yanî kêrmanî. Berhemekî de divê kîlo diyar kir, got em bêjin hûn ê 50 kîlo çav bînin ji min re. Yan jî got 20,000 çav. Îja divê yek yek jî jimart ew çav. Mêrên kêrmanî gelekî wan hatine korkirin, jinê wan jî keçê wan jî tecavûz hat kirin meydana bajêr. Dîroknasa hûrgilî gele nenivîsîne, raste rast gotine yanî tiştê ku bûn, tiştê ku hatine serê Lutfelî Xanê Zend nayêne nivîsîn, em nikarin binivîsîn yan eva dîrokê lekedar dike, heysiyeta însîn ji nav dibe. Lê Axa Mihemed Xanê Qacar yanî bi awayekî nedîtî qetlîam û kuştin û xaret pêk anî li bajarê Kêrmanê. Piştî van bûyeran bi sala digotin parsek herî zêde Îranê li devera Kêrmanê hebûn, dîlencî yanî parsek. Kor bûn yanî. Heta navek li bajarê Kêrmanê kiribûn, şehrê koran. Îja ku Lutf Elî Xan tîne huzûra wî, hin çavkaniya de divê bi xwe her çavê Lutf Elî Xan derxist. Hina da divê zimanê wî jê kir. Îşkence lê kirin, birine Têhranê û divê doktor ber serê bû. Îşkence lê dikirin, doktor ew derman dikir, baş dibû dîsa îşkence lê dikirin. Çavkor, ziman jêkirî û tabî divê tu cara yanî jiya xwe nehate xwar Lutf Elî Xanê Zend tim serberz û xwedî vaqar bû. Axa Mihemed Xan nedixwest belkî wî bikuje lê divê şêwirmendekî wî jê re got. Ji xwe mesela digot yekî ku çavê kor bûbe nikare şahtiyê bike lê jê re gotin Şahroxê Efşar 40 salî zêdetir li Xorasanê wek şah hukimranî kir. Mimkun e siberoj Lutfelî Xan birevînin û dîsa ew bibe şahê Îranê loma jî kuştin li Têhranê. Mexberê Îmamzade Zeyd wê derê weke min hêca nîşan kir li vê derê aramgeha Lutfelî Xanê Zende. Axa Mihemed Xanê Qacar ji ber ku hatibû extekirin, xesandin, zarok tune bûn, biraziyê xwe wek welîehd tayîn dike, Fethelî Şahê Qacar, Xan Baba Xan e navê wî, kurê Huseyn Xanê Cihansûz, heşt bira bûn Axa Mihemed Xan wan, kurê birê xwe Fethelî Şah hildibijêre û dibêje Fethelî Şah zarê min wê nebin, Tu heta dikarî zaroka çêke da û xanedana me berpa be, bihêz be. Dîroknasekî Îranî nivîsiye, navê wî bîra min çû. Divê zar û nebiyê Fetelî Şah bi qasî 2000 zar û nebiyê wî hebûn. Jinê wî gelek bûn û nêzîk 2000 zar û nebî hebûn. Şevekî divê cab dane Axa Mihemed Xanê Qacar gotin îşev pênc zarê kurîn bûne ji Fetelî Şah re. Li şevekî de deh zarok têne dinyayê ha wisa. Divê got xwezî yek ji wan bişibe Lütfeli Xanê Zed. E. Yanî ew jî dizanî xortekî çawa jê hatiye hêca ye. Niha jî li Îranê mesela medyaya civakî de ku podcasta çêdikin, vîdeoya parve dikin her tim mexsûsen behsa Lütfeli Xanê Zend tê kirin ku Îranî çiqa jê hez dikin û dawiyê de hate kuştin. Ez hêdî hêdî xilas kim min serê we êşand biborin. Me behsa Axa Mihemed Xanê Qacar kiribû, dewleta Zenda çima têk çû? Yek, tevazuya zêde ya Kerîm Xanê Zend. Yahu te 15 sala şer kir, ew qas te em bêjin dijminê xwe berteref kirin, tu bûy xwediyê Îranê, de ez xulamê we me. Wisa dibe ya? Nabe yanî. Dewlet li ser xîmên rasyonel têne avakirin. Lê ez şahê Îranê me. Temam tu rahzenek bûyî em bêjin, hûn diçûne talanê, şivan bûyî, koçer bûn tu, ê din jî wisa bûn. Nadirşahê Efşar bavê Soldirî bû li Xorasanê. Qacar dîsa yanî wan jî talan dikirin em bêjin. Monarkên ku dewlet damezrandine ji ezman nehatine xwarê. Yanî tu jî şahekî bi şertê xwe yî dikarî bibî. Ew yek nekir tu cara. Şerabxwarî problemeke şahên zenda bû. Şîraz her halde ciyekî minasîb e ji bo şerabxwariyê. Tiriyê wî baxê wî pir meşhûr in û hafiz û ne? Niha jî we ya. Berê digot diha zêde. Gerokek dibêje dibê Şîrazê şerabê pir xweş çêdibûn. Dibê 20 û nizam çend cure navê tiriya ji min re gotin. Ermeniya çêdikirin. Serdema Axa Mihemed Xan de kesî nediwirîbû bixwe, vexwe, mamoste digot yek ku gulmek jî vexwe re Axa Mihemed Xan zikê wan dida qelişandin. Lê serdema Zenda de gelekî berbelav bû. Ebûlfeth Xan kurê Kerîm Xan zêde zêde vedixwar. Dîsa Elî Murad Xan ew jî şahekî serkeftî bû lê ew jî zêde vedixwar. Şerên navxweyî weke min got Zekî Xan gelek xortên hêcayê Zenda da kuştin. Kelecaniya Lutf Elî Xanê Zend ku zêde em bêjin bi kelecanî tev digeriya bürokrasî û siyaset bi kar nedanî. Îxaneta Hecî Îbrahîmê Kelanter îja dizanin çi hate serê vê Hecî Îbrahîmê Kelanter. Piştî ku Axa Mehmed Xanê Qacar mir Vê navberê de ew jî hate kuştin. Çû Tiflîs dagir kir. Heman tiştê ku Kêrmanê Bemê pêk anîbû li wan dera jî dikir. Qatlîam. Şevekî sê berdestî wî ew kuştin. Deqîqen muşexes nîne ku ji bo çi sedemê kuştin lê herhal êdî pirrî ku tirsa wî ser însana hebû heta henekekî dikin. Dibê dema Axa Mehmed Xanê Qacar gazî merivekî xwe bikira xebatkarekî fermandarekî diçû û çi bixwasta erê belê digot vedigeriya di ba hevalê xwe digot ka binêrin serê min ser berbera min e. Bi wê tirsê welhasil ew ji piştî hate kuştin serdema Fethelî Şah da biraziyê wî operasyonek dane destpêkirin û endamê malbata Hecî Îbrahîmê Kelanter yek jî nehiştin yan kor kirin yan zimanê wan jê kirin yan kuştin. Sedsala hejdehem de salên hefsedî Îranê bi sedan car hatiye nivîsîn korkirin, guh jêkirin, poz jêkirin, dest jêkirin gelekî berbelav bûye wê serdemê. Û Axa Mihemed Xanê Qacar faktora belkî herî Girîng ev e bi çi rik, bi çi enyat, bi çi hêrs li zenda rabû. Yanî bavê wî kuştin, dibe yanî şerra de însan têne kuştin. Li gor rîwayetekî Şêx Elîxanê Zend ew xesandibû, ev rîwayeta zeîf e yalniz. Yanî ji ber ku dîroknas dixwazin fêm bikin bê ev çi rik e yanî ev çi hêrs e. Gelek tabî rîwayet hene hatişt hatine gotin. Divê soz daye diya xwe yan jî diya wî pê daye sonxwarin gotiye tu ji zendan yekî jî nahêlî Ceyran Xanim. Welhasil dawiya dawî Axa Mihemed Xanê Qacar dewleta Zenda ji holê re kir. Malkim gelekî ber xwe dikeve, divê Lutf Elî Xanê Zend tac û textê xwe bi destê xwe da Axa Mihemed Xanê Qacar ji ber vê polîtîka wî, ji ber bû ji ber vê sivikbûna wî, bikarneanîna siyasetê, bürokrasiyê ew tac û text ji destê wî çû û piştî Zendan Axa Mihemed Xanê Qacar bû Şahê Îranê dewleta Qeceran damezirand. Belê mamosteyê hêja mêvanên ezîz sê portre, sê kesayet, sedsalek û gelek xatirayên telx û şirîn min pêşkeş kir û dawiya dawiyê tiştek mabû ez dewî jî nîşanê we bikim. Eva jî ez li Hizra Kerîmxanê Zend li Şîrazê. Gelek spas ji bo eleqa we, guhdarkirina we.